çawa yî baş î? Wele ez baş im, hûn jî baş in? Em jî baş in gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê min Mihemed. Em qurbana navê Mihemed bin. Apê Mihemed, niha me qesta gundê we gundê Gulîcê kiriye em dixwazin hinekî qala gundê Gulîcê û qala jiyana xwe tu ji me re bikî. Qala jiyana xwe bikin. Jiyana me ser heyancîtiyê ye. Jiyana me zaf rind e, baş e. Gundê me hev re baş e. Heywan xweyî dikin, pez, dewar, yek tune be erazî xweyî dikin. Ava me hinekî bûye qitlix, av tune. Du heb cewê erazî her jî nayênî. Wekî dinê jî milet hev re gêçimliye baş e şikur. Başqe yaramaz tiştek tune ne. Ava hewe çima qut bûye? Ji ku dihat? Ji behrê tê ava me. Ava behrê kêm bûye. Emrê Xwedê av kêm bûye. Sade ava şebekê tenê em hildidin. Ew heye. Ev çend sal e tu li vi gundê dijî? Ez, di emrê min 65 e. Ez vî gundî hatime dinyayê. Malbata hewe an jî ocaxa hewe kengî were li vi gundî ye, kengî were ev gund ava ye? Yanî ewna daha yê me mestir tarîx hene, tarîxcî hene, ewna dizanin. De ez 1959 doğumlî me, emrê min 65 e. Erê aja însanê daha yaşlî henin ewna daha rind dizanin tarîxa gund ew gund dizanin. Be hûn malbat hûn debara xwe bi çi dikin? Te gotiye hem em ajala xweyî dikin em zeviya diçînin hûn hûn bi xwe çi karê dikin? Wele em xwe min wextekî heyon xweyî dikir min heyon Dawidî dest jê berda, em vê baqalê didime xebatê. Erê min 40 salî şivanî kir li vî erdî. Milet giş min memnûn bû, razî bû. A navî yaşê xwe de jî ez dîsa bêjim ez heme ber pês yê bînî werin bê were here ber. Esa merivekî sadiq ew bûm yanî min gireva xwe temîz dikir. Be dikandarî çawa diçe? Wela rind e. Îdara dinyayê hema îdara dinyayê meriv çaw bigire esa derbas dibe. Ev çend sal e te dikan vekirî danûstandiniya gundiya bi dikanê re çawa ye? Erê wele baş e gundî normal in nota berê gi dihat çine şeher alvêr satiş tune berê non dihat genim dihat ceh dihat Niha tiştekî sot tune hema milet ehlen sehlen tenî carekî nêvanek tê qawaltîk pê lazim be evek pê lazim be tê zêde eso zaf ew nîne. Yanî xelkê gund di qûtê xwe filan ji we nakere. Na na diçin derve tînin. Distînin yanî yekî nêvanek were mirîşkek pê lazim be qawaltîlixek pê lazim be zarê meytebê tênê qelem defter Ewî distîne. Ê baş e apo dawiyê de çi gotinê te hene? Gotinê min hema her hebin. Xwedê we kêm neke, me kurmanca hev re baş bike, temamî dinyayê ke hev re baş bin û qeder yanî. Ê baş e apo em jî spasiya te dikin, qewet be ji te re, dem baş. Dem baş. Apo merheba silav û rêz. Merheba selam rêz. Ser çavan re hatine. Roj baş. Roj baş ser çavan. Tu çawa yî tu baş î bi silamet î? Wela Xwedê ji we razî be. Hûn silamet bin em jî silamet in. Xwedê me bê malbata me neke bê Jayîna me neke, em giş kurmanc in, gerek em ge hev re bin, em hev re destekê bine hev di. Yanî gerekî em hev da zêde ezilmîş nebin. Yanî me evartî em gerekî hev re bin, em hev re nebin em ê ezilmîş bin. Siheta te xweş apo, navê te bi xêr? Navê min Ezîz e. Apê Ezîz me niha qesta te kiriye, em niha dixwazin derheqê debara ajalan ya heywanan ya gund de ya çerê wê de hûn çawa dikin, çir dikin, li vir didirûn an ji derve dikerin em dixwazin hinekî tu qala wê bikî. Belê isane yek erazî wê heve xwe erazî xwe diçine tîne, yek erazî wî tune ve. Peretî distînin, tînin vira dine heyanê xwe. Ewa heyana jî şeş heft meha binê berfê de dimîne. Giş vî cihayî vî ewî îdare dike. Weleha ya. Be çera gundi çawa ye? Zozanê di gund de hene ji bo çerê yan nava gund de hûn tinê diçerînin? Zozanê gund hene ema piçûk in. Yek em bijin heyanê per be zozanan distînin havîna diçin peretê zozanan distînin. Yek em bijin heyanê hindik be zozana gund îdare dike. Di meha meh nîvekê lê dimînin caka tênê tênê gund gund erazî gund jî heye tênê wira diçêrînin. Zozanên gundê Gulîcê yek in yan zozanên cuda cuda hene? Zozanê gund xwe yek tenê ye. Ya mevê zengîn heyanê bol be diçe em bijin gundê başqe zozanan distîne heyanê xwe lê diçêrînin. Be gundê Ewêdiyê de yê Gulîceyê de çend malbat, çend ocax dijîn? Hemij malbatekê zêde bûne yan malbatên cuda cuda, ocaxên cuda cuda hene? Erê, malbatanan cuda cuda ne. Giş malbatek nîne. Malbatanan ayrı ayrı ne. Em jî na gundê me de qebîle ayrı ayrı qebîle hene. Giş qebîlek nîne. 600 qebîle gunda hene. Ev qebîle kîjan qebîla ne tu dikarî bijimêrî? Xelesînê heye, Solî heye, Meleya heye û Şodî heye, Hesenî heye, hene işte 600 qebîle tê hene. Bi ev qebîle kengî we re bi hev re dijîn? Hinek pişt re hatine an hinek yên mayînde yên gundê Gulîceyê ne? Na gelekî ya dereke hatine zû ve hatine tabî dereke hatine hinekî jî yê gund bûne yê liyê gund bûne. Yêliyên gund, qebîleya Yerliyê gund kîjan qebîle ye? Mala Hesîm e. Esil ewa gunda gundê Hesîm e. Gundê Hesîm e ew di gi dereke hatine. Be têkiliyên wan qebîleyan, têkiliyên gundiyan bi hev re çawa ne? Rind in, baş in, her re baş îdare dikin. Sixintî çênabe, her re baş in, gi cînar in. Her kes malê xwe îşte Taziyê me rind in, taziya vî me çêkirine, camiya me me çêkiye, camiya me jî rind e. Axir cînarê me hev re baş in, sixintî çênabe. Ê baş e apo, dawiyê de çi gotinê te hene? Na, hûn sax bin, her bijî, her bijî, hûn sax bin, hûn xêr û xweşî hatine. Merhaba silav û rêz. Merhaba. Teşekkür dikim ser çavê min re hatine, ser sere re hatine. Ser û çav neyişin gelek sax be em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Navê Mihemed. Ser çavan. Tu kengî were li vi gundî dijî, jiyaneke çawa li vi gundî didomînî, dikarî hindekê ji me re vekî? Ez gunda dimînim, heşt neh hewt zarokên me hene. Ez xwe şevantiyê dikim, wê gêçima xwe dikim. Wê terî em çîfçîlî xwe re uğraşmış dibin. Wê terî ev e. Tu hem li gund dirûnî hem jî şivaniya pezê gundî yê tevahiyê dikî? Tevahiyê dikim. Hem gund dimînim hem şivantiya pezê gund dikim. Neh deh sal e dikim. Ev ne deh ser yaklaşık deh sal ez vî işî dikim. Be şivaniya vê derê çawa diçe, çera vê derê çawa ye, pezê vê derê çawa ye, tu dikarî hinekê vekî? Wele çêra vê derê, pezê vê derê hemû mesela em diçin yayla dimînin. Nîskî di meha em yayla dimînin. Yayla jor de tênê vê derê pezê me vira şevîna dimîne. Onca ser mesela em têne vê derê ez tune. Hûn tenê zozana diçerînin havînan yan nava gund de tu diçerînê dema ku payîz direng dibe an jî bihara zû jî dibe hûn diçine zozana yan li derdora gund jî hûn çerê diçerînin? Em tênê derdorê gund jî mehekî disenin. Ondan sonra diçe jorê di nîskî di meha şevîna dimîne. Em jorê dimînin. Ondan sonra tekrar têne vira goma bezê me niha caka jorê dimîne. Te behsa şivantiyê kir, te got eve nehdeh sala ez şivan im. Be şivanî pîşeyek çawa ye? Şivanî çawa tê kirin? Şivanên baş şivanên çawa in? Şivanî îşekî zor e. Her kes nikare bike tabî kî. Şivandî meslegekî pêxemberê me kiriye. Meslegekî yanî zaf zor e şivantî. Tabî ki em geçima xisa dikin. Tu tenê li ber pazê disekinî yan hûn du sê şivan in? Em çar pênc şivan in. Ez tenê ber senim. Nizkî em hezar pezî ez tenê berim. Giş pazê gundê hemû hezar paz e? Na na. 4000 pez e em çar pênc şivan çine ber. Be miya xwe ya xweyî dikin yan bizin in? Miya. Miya xweyî dikin. Çima li vir mî têne xweyî kirin? Çimkî vira çîfçîlik genelinde seba daha zêde ve miya xweyî dikin. Mî tê girtinê. Em pê miya gêçima xwe dikin. Mesela mî nota fabriqê ye. Mesela miyê xweyî dikin. Ana silav dikin û virdan. Em miyê vira xweyî dikin. Yanî miyê tercîh dikin. Mî me re daha rind e. Erê çima miya xwe tercîh dikin? Mînak bizin jî ajalên biçûk in. Ew jî dikarin pêne xweyî kirin. Ecêb e erdnîgariya vêrê an jî salmaya vêrê dibe engel ku bizina xweyî bikin. Yan tiştek dî heye gelo? Vira mî tê girtinê. Mî daha çêtir dibe miya digirin. Ji ber ku şîrê wê mastê wê çêtirê tercîh dikin yan? Şîrê miya da tercîh dikin cem e. Em cem e şîrê miya da tercîh dikin. Tê girtinê. Ê baş e em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Xwedê ji te razî be ser çava ser sere rastine. Merheba silav û rêz. Merheba ser çawa hatine. Gelek sax be em spasiya te dikin. Tu çawa yî tu baş î? Xwedê ji te razî be hûn jî baş in înşallah. Em jî baş in em spasiya te dikin navê te bi xêr. Navê me Adem. Serçavan Adem, Nihe me qesta gundê we kiriye, em dixwazin hinekî te nas bikin, tu çend sal e li vir gundê dijî, tu jiyaneke çawa didomî, tu debara xwe û ya ajalên xwe hûn îdara xwe bi çi dikin? Em îdara xwe haywancilixê dikin. Yaşê me 44 e. Zartiya xwe de heta niha vira me. Ez û hevlî me şeş hev zarê me hene. Gedeke çar hev jî pênc hev jî keçik in. Îdara xwe jî em çîfçîlixê ve dikin. Debara xwe jî Hema xwe ra von dera diçinin pê heyanê xwe xwayî dikin. Diçine zozanê tênê. Îdara xwe min seke dikin. Jiyana gund çawa ye? Hûn rojê xwe çawa derbas dikin bi hevdu re? Dema ku karê hewe diqede hûn çi dikin, çer dikin, çawa rojê xwe derbas dikin? Wela rojê me jî xweş derbas dibe. Cînarê me em baş in. Xwe ra nav gund de diçin qawe hene. Em carna diçin taxmîşê qawe dibin. Wekî din jî gund nav gund de xwe ra digerin. Hesaka rojê hesaka derbas dikin. Ez bawer im malbatên ocaxên cuda cuda di gund de hene. Hûn kengî were li vi gundine? Hûn ji ku hatine eger ku hûn hatibin an hûn yên ku li vir in, yên ku berê de li vi gunde heyî hûn in? Vî gundî de kal bav kalî me gi em berî vî gundî de yaşamiş bûne. Dibihîm navê me em vir danin yanî vî gundî danin. Herê û herê. Be gundê Gulîce de mesela tiştekî ku pêş kete, ku tiştekî ku mirov bibêje ku mirov ser filan tişt e, mirov dikare gundê Gulîce bide nasîn tiştekî wisa heye gelo? Wele tiştekî wisa heye ez tam hatiramiş nakim. Yasînî bira tiştekî wisa heye nizanim ez jî nizanim. Heye tune. Be xwezaya vir xwezayeke çawa ye? Mesela dar û barê wê, av û kaniyêt wê çawa nin? Avê me bol in şukur, av bol in. Kanî jî du he du cî sê cîya xweynaxê me yêrê de hene. Ma bê anê sorna me sadece ba eraziyê me bê av maye, sorna me bê deqê ew e. Eraziyê tewe çima bê av mane, ji ber çi? Barajê av denakeve, av gi diçe şeher, av nayê, erdê me sa gi bê av maye. Ev çend sal e li ser eraziyê tewe av hatiye qutkirin? Av qutkirina ya deh danzdeh sal heye. Bi ev deh 12 sal e hûn zeviyên xwe çawa diçînin, hûn çawa dikin? Zeviya kes daha nabêje. Hema erdê teref baranê Xwedê Teala çi daye me em pê ya îdare xwe dikin. Be da ku carek dî qenala hewe avê bête vekirin hûn serlêdanekê an jî hûn tiştekê dikin? Na. Tiştekî serkir nakim. Wisa hema hûn razî bûne û rûniştine? Razî bûne kes dengê xwe nake kî eva sorina mesela çevrê muxtar e gotî gi îmza toplamiş ki milet ew bike ewa neçe meclîsê yanî ew nebe boş e. Merheba. Merheba. Tu çawa yî? Ser razî be. Tu çanî baş î? Baş im. Em spasiya te dikin. Me tu ji dûr ve dîtî tu dara dibirî me qesta te kir. Ez bawer im firna gundî jî an jî nanê gundî jî tu dipêjî. Em ewlikê te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Osman. Serçavan apê Osman, em dixwazin hinekê tu qala kar û barê xwe bikî. Te wisa firin vekirî ez bawer im êdî gund de nan jî nayê te patin. Xwedê jina re bûye xêra Xwedê. Jin dua me dikin, mêj nefira me dikin. Çimî jin nû napêjin, mêj pera didin. Ê tabî ki miletê me re xizmeteka rind e va. Eger kurmancê me qedir bizan be. Mesela firna min navê derê heye bona kê vekiriye bona gundiya vekiriye. Eva gunda heta balı golê anûn dimê. Zanî? Miletê me vira %80 yo nûn cemel nade. Diçe bayî disîne cemel nade. Eva ji vir de çi qaynamış dibe? Göz geçirmemek. Yani dilê wan naxwaze. E orada pir jî ez aciz bim. Yani îro were vê derê bê perê min tune. Bedava jî dikare bihere. Hebe tune be sorun nîne. Ema here bayîzê firnê bayîzê nûn bistîne perî pêşî nebe nûn nadê. Poşeta wî destê wî digire. Îja miletê me qedrî wî nizane. Ema tiştê kara min e çiye zanî jin dua min dikin. Wala em jî dê ji te re dua bikin te tiştekî pir baş berketî kiriye. Xwedê ji te razî be. Tu ciya min bî. Tu niha amadekariya çi dikî? Tu ji bo zivistanê tevahî dara şikênî an ji bo mehekê filan e? Na bona zivistanê. Ew heta biharê em asolyoyê dibînin û çayê ber me ve radibe em cakin baxça disînin dara disînin. Hûn dara ji ku digirin yê gund bi xwe na hûn ji derve tînin? Em baxçê gunda disînin. Baxçê me hene. Ev gundê çevra me de gişkî ya ağaç e zaten. Em ora disînin. Jê dikin tîne vira ji parçalamış dikin. Ev çend sal e te ev firne vekiriye? Ev îsal çar salê min ez ve vekiriye. Bi karê wê çawa tu karekê jê dibînî? Xwedê niha meriv hindikê re şikur bêje bol re zaten şikur e. Ez îş bikim nekim ez Xwedayê xwe şikur dikim. Ez jî ya Rebî çawa şikur îşê me heye guca me heye gunda da. Gi zaten boş digerin. Yalnız îşê me heye ser îşê xwe me ez zarokê xwe ve mesela ça bala miştirin dixebitin. Te karê firincîtiyê tu ji ku hîn bûyî? Tu hey were tu li vi gundî tu çawa hîn bûyî? Piştî te vekirî te xwe hîn kir yan berî niha tu li cihekê xebitî bûyî? İstanbul, İzmir. Yani sene 82 83'ten bu yana ez fırıncı me. Tabii mesleği me ye. Biraz jî biraz yê min vekiribûn, sê sala xebitan neqedandin. Min jî wan aldistand. Şukur Xwedê re em sürmîş dikin her şika heta ku diçe. Tu jî li milê Bakur dimayî tu çûye şehrên cuda te şol dikir piştre te ev dere vekir tu hatiye gund tu sekinî. Ne ez beriyayê zaten hatime gund. Sene 2002 de ez hatim daha neçûm. Vê derê mesela çiftçî dikin. Em vê derê ekim ekinê me em davêjin. Aja wî çayê firin ve ew da me firin istan di firinê uğraşmış dibim. Niha jî tu pazı falan xweyî dikî giyayê didûrî yan tenê firin e? Tabii ki em pez jî xweyî dikin giyayê xwe ji didirûnê. Mesela geçima me û de ji dibe. Ayreten eva dera jî îş hêriya me ye. Em sibê êverê çine mala xwe sibê tine sey şêx. Niha dema ku mirov nava gund de tê gele dikan hene, firin heye, her tiştek heye yanî tiştekî ku ji gundekê zêdetirê hanî heye. Ecêb e ji ber golê ye hanî li ser vê riyê hatin û çûn heye ji bo golê. Tabî ki, tabî ki balı gol jî ser tesîrê debra. Mesela balı gol nebe barî îşê me were kêm dibe. Milet giçe balı gol nebe nonê simît kete vira diçin diçin. Xelkê bajêr tê diçe wêrê bo pîknîkê geştê filan yan? Mesela Ariyê tênê, Vanê tênê, em bêjin Îdirê tênê, Bayîzda me tê, miletê me vira gi diçe zaten. Gi diçine balı golê. Ê baş e em te gelek ser karê te negirin he destê we jî girtiye dawiyê de çi gotinê te hene ji bo temaşevanên me ji bo me. Bira canê we xweş be, bira miletê me yê Kurdî silamet be. Ez sadece vê dixwazim, başka bir can te xweş be çi bibe. Em jî spasiya te dikin ji bo parvekirinê te, ji bo gotinê te. Qewet be ji te re, dem baş. Dayê merheba. Merheba ser çavê min re hatî ser serê min re hatî. Goreva we jî xêr be, bimbarek be, bê bela be. Îşala goreva we here sêrî. Qe hûn ça dikin silamet in, saetê we xweş e. Hûn bira razî ne? Vî gundê Em spasiya te dikin, em ji we jî razî ne, ji gund jî razî ne. Em dixwazin em te nas bikin hinekê, navê te bi xêr. Navê min Zahîde. Ser çavan dayika Zahîde. Taşdemir. Ser çavan dayika Zahîde, em niha hatine me qesta te kiriye, em dixwazin hinekê tu behsa xwe bikî ji me re. Tu jiyaneke çawa di vi gundê de derbas kir, gund gundekî çawa ye? Yêra me xweş e, ava me nanê ava me çane gurre gurre sê cî av dikişe, çem dikişe, bax hene, baxçe hene. Yêra me zaf xweş e, em yêra xwe razî ne. Em zaf yêra xwe razî ne. Em daha extiyar bûne, daha wextê me çûye, em emeletkirî ne. Wele esa dayikê xweş e îro me çok şükür. Silametî be ji te re. Te çend zarok hene? Wele zarokê min heft heb kurê min in çar heb qîzê min in. Em jî umir dirêj bin hel cem te ne li gund din yan derketine? Wela ya derketin hemû yek cem in e. Du hej sê hej molê wan gundan in. Yê dê çîne içeriyê. Wela sa. Şükür. Tu niha bi çi ve mijûlê dibî? Demê te ça derbas dibî? Tu rojê xwe ça derbas dikî? Em mijûl dibin. Malê heywîn in. Heywan nebe meriv îdare nake gunda de. Heywanê me heye. Dorê diçin tênê pê îdare dikin. Wele ew e. Çi kar dikeve ser milê te? Tu tu çawa alîkariyê dide malê? Tu çawa alîkariya we dikî? Ez na malê me. Ez ê aha bikin, aha bikin. Bûka me hê cahil e, zar e. Ez hêm dikim, ji hema ez hinekî miamelet kirî me nikarim. Daha hê diçim tê me hê dikim. Tu çiye zozana hê? Wele ez îsal du sal e neçûme, nexweş me neçûme. Bûk diçe, zar diçin, gede diçe, gede şivan e, heywanê me heye. Wisa. Be tu ji zozana hez dikî? Wele zozan me çer zona me can dibe. Wele zozan xweş in. Ê here bila tu can bî, tu du sal e naçî. Salekî êşa pês ketim, erdê bûm. Lê ez paz jî çûm wek Emirdagê emelet bûm. Nika çokê de emelet bûme. Silametî be ji te re dayê. Amîn. Zozanê te wekî jan zozan navê zozanê te we çi ne? Zozana me eke navê çi ye? Wek te gote. Henda behrê ye behrê. Ha zozanê te we dorê di behrê ne? Erê erê. Dora behrê de û balix gol. Erê. Yo me wire e. Be çi feyda balix golê bo hewe çê dibîtin? Lê em diçine wê derê em çine konservarê de konserva tê wira ya. Em çine wira em gund gundîtî git ha şeher git tê hildişe wê derê. Em heta êvarê wê derê ne êvarê paş her kes çe mala xwe. Wisa xweş e. Wele. Cihek çawa ye ka ji me re piçekî qal bike. He? Cihek çawa ye? Wele cew. Na ne. Te gotiye Balixgöl. Balixgöl cihek çawa ye? Hinekî ji me re behs bike. Wele balix wisa mezin e, mesî tê de hene, qayik ser in. Gundek dorê, sê çar heb gund dorê ne. Ewna gundana bir bi tu hayî yalê axirê tênê. Têne wê rojê gorişa re. Dawetê digirin, kona vedigirin, nan çêdikin. Her kes her tiştî dike wê derê. Herê û herê. Em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene ji bo me, ji bo temaşevanên me? Wele Xwedê ji we razî be, Xwedê emrê we dirêj ke, Xwedê îşê we hev bîne înşallah. Hûn daîm aha roja xwe derbas kin me hûn va tev. Xwedê me ji vê rojê mehrûm neke înşallah. Xwedê me ji dîlê me jî mehrûm neke. Oh de ev e başka da çi ye qurbana te me. Xwedê îşê we jî hev bîne înşallah. Em spasiya te dikin. Em hûn va tev serfînaz bin. Amîn amîn em heme bi hev re serfiraz bin. Amîn lê kîjan Gelek sax bî em spasiya te dikin. Serçavê min re ne Gelek sax bî bi xatirê te dayê. Sax be xatirê we jî û xêr hatine xêr jî herin. Dayê merheba. Ez ê çi bêjim, ez pîr im, nikarim her marmê bijim. Em çi dixwazin? Em îman, Quran, saeta xweş, saxiya we dixwazin. Û dewle mî de pîr bûne, em nikarin rê de herin wenê. Û çokê me tune ne, û dê cemî teze genc bin. Û ev e. Na na tu ji xwe tu êdî taze genç nabî lê bi umrê şûn de îşala tu dê ser xwe bî. Yoşê me çûye, yoşê me çûye, yoşê me çûye. Jama yoşê me çûye ez zaf çoko şepirze bûme. Silametî be ji te re em dixwazin hinekê te nas bikin dayê navê te bi xêr. Navê te çi bû? Navê min Fatme. Ser çavan dayika Fatme niheme qesna mala te kir em dixwazin hinekê berfirehtirê tu behsa xwe bikî te jiyaneke çawa li vi gundî de derbas kir çend sal e tu li vi gundî? Wele em heyata min qîstiya min heftê jintiya min heftê çend salî me kom bavo. 75 min ez vî gundî de me. Yaşa me bûme. Min qîz dane mêr kur zewcandine bûk anîne. Wele xewitî me bol bol qaydê berê. Niha jî dewr xweş bûye saet hene. Wele o. Tu niha rojê xwe çawa derbas dikî, demê te çawa diborîtin? Zemanê berê? Na na niha mesela tu rojane tu çi ve mijûl dibî? Wele min zemanê niha zî ya rûniştime û bûkê min dixewitin û ez pê îhtacîya xwe divînim diçim tê mêja xwe dikim û le bêm oha bikin oha bikin oha di ez derbas dikim. Tu rê nîşa wa didî? Ez lê ji rê nîşanî wan didim mezin im do. Ez hatim ser û cilikê te heme ar bûn tu hevîr dikî? Na min ji wan re çû ar eren kirin ez ser wan re sekinîm û û niha bûk deran binî re hevîr dike ha. Û destê wî hevîr dane hevîr dike. Erê de jom dikin do. Em pîrin em çokê me tune îmano me nasekine. Rast e. Be ji we re tu her tiştekê dike nav are ew tenê hevîr dikin. Tu qayde xwê avê filan dikî. Me me yo kirê têro yo min got bira zaf tişt nebe û min ov kirê û bûk jî hasil dike û em ê ji bûkê bîne em ê bipêşin. Yanî hêj jî qaydeya çi çi ye tu wê dikî ew tenê ew ê dikin. Hikma desta tenê hevîrê tev hev dikin. Desta o ber pencerê binihêre teştê de hevîr dike û ji wê qulpa xwe bide ser hilat û ji wê bide ser refkê tendûrê xe. Be te got min zarok hemû mezin kirine zewicandine te çend zar hene? Zarê min du qîzê min in pênc kurê min in. Hemû ji emir dirêj bin. Nihe yek tenê li cem te maye. Mixtar cem min e. Mixtar kurê te ye? Mixtar kurê min e, diyoyî me. Evo jî nebiyê min e. Evo jî nebiyê min î, tornê min î mezin e, jê hez dikim. Kurê Mixtêr e. Tu gelê jê hez dikî? Wele ez jê hez dikim Quran em îman xoric ez zaf jê hez dikim. Mixtar kurê te yê mezin an yê biçûk e? No no kurê min î piçûk e, kurê min î mezin no mala xwe biriye Îzmirê. Kurê min î mezin çû ewro, evo jî ser malê ye. Molxê mala me mir ew jî ser malê ye. Niha hevalê te miriye, tu tenê yî? Erê wele hevalê min qurbana min bûye çûye. Kengî qurbana te bû? Ev çend sal e qurbana te bûyî? 17 sal e qurbana min bûye. Min kum yû kire têrê çû. Keçê tu çima pê dikenî? Ê ez ça kum lê jo miriye de em ça ku rehma Xwedê lê be Xwedê bixefrîne. Wele axa bû, paşa bû, axê gund bû, mezinê gund bû. Û de yo yo şomo yo qu dinyayê hebû. Rast e. Demek hêj nanê te hebû yê û nebû. Lê de jo sewd. Wele ho. Ê baş e dayê em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Wele gotinê Musaxîyo dixwazim Xwedê ji we razî be. Ez ê çi bêjim? Min giliyê berê zemanê berê. Em her ne malê min çay bixwin. Çay kî bixwin. Gelek sax be em niha biqedînin em ê ça te vexwin. Me rinda me ne malê bûk mal danin qîz mal danin bira çayê çêkin çayê bixwin. Mala te ava tu her hebî em ê bên ça te vexwin. Wê sêda hîn digerin ha hîn westiyane ha Xwedê xêra we qebûl ke. Na na em gele nawestin pir xweş e. Na here bisene Xwedê hewîne çima hokyo digerin ez niha bêjim ez însanê berê me ez ê bêjim çima hokyo digerin ha sewala dikin. Tu zanî em çawa digerin? Em digerin li ser hedê tevahiyê em gund gund diçin. Em ê dibên bila gundên me bêne dîtin, bêne nasîn. Bila jiyana heweya vir Dîsa bête dîtin, bête nasîn em ji bo wê digerin. Ê Xwedê xêr. Ê ceh heta hûn jî ji me re nebêjin em nikarin qal bikin. Hûn qal dikin em jî nîşan didin. Erê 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 son son son. Hîn tênî şiklê wan dibînin. Citûn ya tirmîş dikin. Na ne tenê ne şik erê giliyê wa şiklê wa filan em hemûyê digirin. Piştre em diweşînin. Temaşevan jî li we dinêrin. Yên ku li xerîbiyê jî li we dinêrin, yên dî jî li we dinêrin, we nas dikin, gundê we nas dikin. Wisa em belav dikin. Erê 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 Xwedê xêra we qebûl ke.